Zarê dilî, feratê dengizî, weşanên je û jê. Pirtûka çîrokan zarê dilî ya feratê dengizî ji weşanên je û jeyê derket. Feratê dengizî di sala 1949 de li Stewra Mêrdînê ji dayîk bûye. Di sala 1971 de dibe mamosteyê matematîkê û li gelek cîhan mamostetî dike. Ji ber ramanên siyasî di salên 1989 û 1995 de hate girtin. 10 salan di girtîgehê dema. Dema hevşaredarê Stewrê bû di sala 2017 de careke din hate girtin. Kurte çîrok, helbest û gotaran dinivîse. Zarê dilî 32 çîrokan dixwaze dihewîne. Çîrokên di Pirtûkê de dibin ser navê Zarê Tariya Hundir û Zarê Tirêjên Girtî de hatine texsînkirin. Xwendekar dema di navarokê de sernavê çîrokan dibîne, fêm dike ku ev pirtûk êş û azarên civakeke li hemberî zordestiyê têkoşiya vedibêje û her hevokekê wê xwe dispêre rastiya civak û gelekî bindestê selî netewandî. Her çîrok bi zimanekî sade hatiye honandin. Dema mirov tewsîra mekan û erdnîgariyê dixwîne, dîmenên wan mekanan jî li ber çavan xuya dibin. Herêma hebizbiniya bi erdnîgariya xwe ji bo şer pir stratejîk bû. Bakurê wê bi Dîcle digiya Xerzan text û latên pir asê. Şikeft û zivingên ji dema bapîrên me medan mabûn pir zef. Ji rojhilat ve bi torê digiha Botanê, Çiyayê Mawan, Heskîfê û Merwaniyê. Ji başûr ve bi herêma Mihelmiyan digiha Omeriyan û dikişiya Bagokê. Bagoka bi nav û deng û dîrokî. Ji xwe bi dêlevera ve zeleqandî. Ji rojava bi herêma Surguciya û deşta Barava xwe dikişand Amed û Rihayê. Zinarên bilind û newalên kûr ên rûerda hebizbiniye. Lêgel zêde ne hevalbendên şerê azadiyê, cerdevan û kontraqirika ga û keran. Hilbet xebat asas bû, parê berxwedanê dom dikir. Hevalê mazlûm karên bin erdê xurt kiribû. Bela ku li deşta Barava mabû, bêhtir stargeh çêdikirin û bûbû hoste. Nivîskar Feratê Dengizî di çîrokên xwe de dilpakiya berxwedêr û serhildêrên roj û şevê vedibêje. Ew eşqa bo zimanê dayîkê ku ji zaroktiya xwe ve daye pey pîroz dibîne. Dizane ku ger ziman tune be, ne êş û elem, axîn, daxwaziya dil, ne jî tiştên di serê mirovan de kombûne nayên gotin û nagihîjin mirad û meqseda xwe. Sebra te pir rimeşêtê, xusîsiyeteke mirovî hêja. Xweşmeşîn, bextewariyeke giranbûha û rastgotin û rastfêmkirina diyalektika jiyanê ye. Mirovê ku zanibe xweş bimeşe, jiyan rastfêmkiriye û di her şert û mercî de bextewar e û dikare bextewariyê biafirîne û zeft bike. Ev bibû mix li mêjiyê te ketibû. Lewra mizmizokan îmana te biribû. Li gorî wan aşê bindestan tim û tim çep digere. Jiyan dijminê bindestan e. Halbûkî çep û rastkera aşê mirovî bi zêdeyî di destên mirov de ye. Bixwebawerî û vîn esas e. Lê tiştên ku ne di destên mirov de ne jî zehfin. Lê divê mirov bi hêvî, zane, bixwebawer û xwedî biryarên azad be. Herkes ne karxezala Çiyayê Dêrsimê. Herkes ne keça Dêrsimê berîtana keriyê azadiyê ye. Herkes ne berîvana cudiyê miradan serkêşa berîvanên azadiyê ye. Nivîskar di zarê dilî de dem helbestan li nava çîrokan diraşîne. Ew helbest tehna dilê xwîner dişikînin.